Naxwe deydî ev ne xilas. Em li serê bifikirin gelî temaşevana dêhna xwe bidiyê da. Dêhna xwe bidin ana ev hestî ne ku heme wilo hemû hatiye rijandin weke tu xerc tu xercê têxê xercê çîmento tu têxê qofekê da tu têxê boriyekê da û êdî piştra bitêxê nava qalibekî da û tu wî qalibî vekê û heme wilo xerc bi tenê bê nexêr dêhna xwe bidinê de nava wî weke wan demirê qalib dêhna xwe bidinê de. Tê qalibê xaniya wextê ku çê dikin ê wa qolonê xaniya. Hesin hesin di hev re derbas dikin. Tê hesina li ser xaniya wextê ku li ser banê xanî hemû baton bê demir di nav de nebê demir derbasî hevdû nekin ew baton xwe nagirê wê jev berdê wê biterkê wê bikevê. Ew qolonê xaniya ew stûnê xaniya ewil çi dikin? Demir. Di wî qolonî re ewil stûnek demir bê çend hev wî wî demirî li hev derbas dikin wa demira peva asê dikin wî dî xercê diberdine nava wî qolonî. Qalib girê didin ha dêna xwe bidê da. Qolonê ku demir di nav de hebe û yê ku demir di nav de tune bê. Ne weke heva. Haydî ev dêna xwe bidinê da kevîkê wê. Dordorîkê hestî tiştek tê de nîna. Weke hemû bê xerc a. Mesela dordorîkê vî hestî ev weke qalibê xanî tê xerc xuya dikê, baton xuya dikê. Lê di nava wê batonê de êdî hinekî dî demir. Êdî demir di hev re derbas dibê. Ha êdî nava vî hestî jî ha wiha di hev re derbas dibê bêhtir êdî saxlem dibê. Wextê ku hemû xerc bê weka tu tiştekî têxê qalib da, tu birjênê ser hevdû da saxlem nabê. Lê ku wilo di hevdû re derbas dibin û bi hevdû ve zetim dibin çapraz di hevdû re derbas dibin ev bêhtir wilo saxlem dibê asê dibê. Ev hestî bi çi saxlem dibê, asê dibê, qewîn dibê ha bi va tiştê di hinava wê de maşallah çi sineta. Mesela muhendis Kaydî ji tilopek av di mal zarokatê de tim mîmara, tim muhendisê go mekteb xwendina, fakulte, unîversîte xwendibin, mîmarlik unîversîtesî xwendibin, pîlan û proje kê wî dê û bavî di mal zarokatê de go kamê wê tilopa avê hestiyê wî kurkê xwe, keçika xwe em ê halo Saxlem çêkin. Ê em ê wî hastî jê re çêbikin. Kîjan muhendizî çêkir? Rabbê alemî Allah Celle Celaluhu. Dêna xwe bidinê de ew li li Fransayê qûlek navê wê dibê Eyfer qûlesî. Qûleya Eyferê bi hesinaya. Hemû wilo hesin di hev re derbas bûne. Bi çi saxlem bûye? Bi tona bê çend ton hesin di wir de hatine şixulandin. Ewan hesina ew qûlaya mezin li bajarê Fransayê hemû ku wilo hesinê wê di hev derbas kirine saxlem a. Bi derbasbûna hemsê. Mêzene di wir de bê çi pîlan û proje û muhendizî hatiye çêkirin. Muhendizekî wê pîlan û projevanekî wê heye. Lê ma ev hestî Mesela nava wê. Gelî temaşevana belkî di vir de xweşî xuya nekê. Ez dixwazim heke cana ku we hestînin dîtin awa ji xwe re lê bifikirin. Mesela qulik qulikin. Heger hemû ha weke vê dordorîkê bana, ha hemû weke vê dordorîkê bana, wê ev hestî zû şikestibana. Lê ku ha hal û qulik qulik tê de hene weke singer. Qulik qulik valayî tê de hene bêhtir a saxlem dibê. Ha. Yeke dinê li ser hestî ku em ji xwe re bifikirin. Mesela ev hestiyê kabokê. Dêna xwe bidî ha ev girovere weke hêkekê, weke gokekê girover e. Ev yê kabokê wilo dikeve nava deverekê de û êdî rehet diçe û tê. Ev kaboka me, me de kabok rehet ditewê. Hestî kî gurover dikeve nava yekî de a halo. Ji bo ku ev her du hestî hevdu nexwin, bi hevdu ve nehekin, hevdu neyêşênin, Xwedê Teala madeneka madeneke rehn weke yaxê kiriye nava wî hestî de ku ew maden çêdibe deqene ew hestî nêşê. Dêna xwe bidine gelek însan cana nexweş dikevin ew yaxa nava kabokê wan, nava çokê wan, nav hestiyê wa namênê ew av ziwa dibe îdî hestî temasî hestî dike ar heke wilo êşeke wilo pê dikeve ku îdare jê re tune ya. Rebê alemê wilo sîstem çêkiriye ku ew yax, ew ava wilo zeliqonkî, aveke wilo weke wezîfa yaxê dibînê, weke va rotbalansê eksê ereba ê ku tekel pê ve digirin, bi xêra wê yaxê ew bîlyayê tekela ê wan ekîsê erebê ku hevdu mehû nakin. Ku ne ji wê yaxê bê çênabê. Kê ew sîstema yaxê daye wa hestiyê kaboka û yê enîşka mesela ev hestiyê milê ma dikeve nava weke xarikê ya weke vê xarikê dikeve nav da. Ji bo ku hevdu nêşêne. Mesela hestiyê vir ha ev der mesela korta. Hestîkî dî dikevite nava wê de. Aîdî ji bo ku ev hestî hevdu mehû neke, temasî hevdu neke, yaxek, weke yaxekê Xwe Teala di wir de çêkiriye. Ku Xwe Teala wê yaxê, wê ava şil ziwa bike, kî kare wê yaxê bêne, çêbike? Kes nikare çêke. Lê na xwe bidinê de mezina. Nava hestî çilo ye. Eynî qolonê xaniya bifikirin, seresera batona hawîrdorê wê, dordorîkê wê baton in, lê nava wê bi demir hevdu asê kiriye. Aydê Xwedê Teala jî ev hal û çê kiriye, ev sineet. Divê ku em ji sinetê Rabbê Alemê em ji xwe re îbret jê bistênin. Em ji xwe re îbret jê bistênin Govaya hostayekî wî jî la heye. Hostayê wî jî kî ku Allah Celle Celaluhu.